Li ser rewşa mafên mirovan li Rojavayê Kurdistanê Rêkxistina Çavdêriya Mafên Mirovan Human Rights Watch raportek belav kir weke ku me duh jî pêşkêş kir û tê de rexne li Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD girt ku niha ew partî li Rojavayê Kurdistanê desthilatdar e. Navenda Yasa ya Mafên Mirovan û Tiştên Karûbarên Yasayî ji bo şêwirên yasayî ku li bajarê Bonê Almanyayê navenda wê, ragihand ku wan alîkariya wê rêkxistina navdewletî kirin di amadekirina wê raportê de û got di wê raportê de nêrînên hemû aliyan bê cudabûn hatine cihgirtin. Rûangeya Mafên Mirovan, Human Rights Watch, derbareyî wan deverên rojavayên li jêr desthelata Partiya Yekêtiya Demokrat, PYD, de raporteka şiroveyî belav kir. Navenda Yasa bo pirsên yasayî û rawêjkarî li bajarê Boniyê Elmanya hevkarî li gel wan kiriye. Ji ber ku em komelakî yasayî ne, xwestin dîtina me û yasayî li ser raporê bizanin. Li ber wê jî rapor ji me re hat me xwend, çend dîtinên yasayî li ser çepsandinên mafê mirovan me ji wan re gotin. Tişt naketin raporê û em ê karin din jî bi hevdu re bikin. Bi nerîna yasanasê Kurdê Rojavayî raport pirrengî û hemelayenî bûye ta ku wê radeyê bêalî jî bûye ku ew partiya rexne jî lê kirî boçûna wan hatiye wergirtin. Human Rights Watch gelek serkeftî bû di vê raporê de. Salekê li ser kar kirine. Çûne Rojava, çûne Başûr bi gelek alî re axaftine. Yan bi rewşek neutral ne ne aliyane kar kirine. Ji ber wê ez dibînim ku Human Rights Watch baş serkeftî ye ji ber ku gelek dîtin birine, tevî dîtina PYD'ê jî birine û hemû jî bi çaveke mafê mirovan li doza mafê mirovan li wir nêrîne. Kêmasî hebûyne û mijara rojnamevanan ta radeyekê kêm hatiye behskirin, lê belê ne di asta pêwîst de ye. Kêmasî, ez nikarim bêjim kêmasî, mirov karîbû hinek firehtir li ser dozna biaxaftiya, ser rojnamevanan karîbûn biaxaftinana. Dozin hene gelek ser neaxaftin yanî. Lê hatin binavkirin, dîsa baş e. Rapor gelek dirêj e, ji vê dirêjtir ba, wê kêmasîk ba, ji ber wê wilo ma. Tirsa Kurdan ew e ku partiyên wan jî pêşêlkariyan bikin, Lê tirsa zêdetir jî ew e ku berdewamî bi binpêkirina wan mafan yên sirûştî bihête kirin. Rûangeya Mafên Mirovan, Human Rights Watch, mîna gelek rêkxirawên diyên navneteweyî yên serbixwe hewl diden rewşa mafên mirovan li cihên cuda cuda yên cîhanê bidene xuyakirin. Lê belê desthilatdarên wan herêmên ew behs jê dikin gelek cara bi piştguhêxistin ve evan raporan derbas dikin. Zinar Şîno, Rûdaw, Elmanya.